Temaşevanên hêja min bala xwe dayê bi diqet. Her cara ku berpirsekî bilind yê Sûriyê bi taybetî serbazî, eskerî, çûye Tirkiyeyê di heman demê de Îsraîlê cihekî gelekî girîng yên Sûriyê bombebaran kiriye û ji nav biriye. Bi taybetî ew cihên ku ji aliyê Tirkiyê ve stratejîk in yan jî Tirkiye ew cihên serbazî ava kirine. Îsraîl bi tu awahî rê nade ku destê Tirkiyê di nava artêşa Sûriyê de hebe, bi taybetî artêş. Doh meselen berpirsê hêzên ezmanî yên Sûriyê çûbû Tirkiyê û li gel serok erkanê wî welatî civiyabû. Di heman demê de Îsraîlê ji got wan depo û kel û pelên serbazî li Sûriyê bombebaran kirine, ew jî ji aliyê Tirkiyê ve hatibûne çêkirin û ji bo Humsê hatibûne şandin. Doh balafirên Îsraîlê êrişên ezmanî li ser bingehên serbazî li gundewarê Hums û Laziqiyê ew êriş pêk anîbûn. Jêdereke emnî ya Îsraîlê dibêje, eger Şera bi danûstandinan fêm neke, ew ê bi hêzê bi wî bidin fêmkirin. Her wiha eşkere kir ku di derbarê rêkeftinên emnî de li gel Sûriyê ew di nava pêwendiyê de ne û dema pêwîst bike got, ew ê bi hêzê li Sûriyê tev bigerin. Îsraîlê çi kir? Binêrin, bajarê Dewha, paytexta Qeterê bombebaran kir. Îsraîl dibêje, wan êrişî serkirdeyên bilind yên Hemasê kirine ku li Dewha diman. Derdora saet 3:30 yanî berî çend saetan piştî nîvro îro piştî ku li bajêr bajarê Dewha teqîneke mezin hate bihîstin eşkere bû ku ew êrişeke ezmanî ya Îsraîlê bûye li ser Dewha. Îsraîlê got, serkirdeyên Hemasê ku bi salan fermandariya operasyonên terorîstî yên wê rêkxistinê kirine û berpirsên komkujiya hovane ya heftê cotmehê ne, ew kes rastî wê êrişa Îsraîlê hatine ku li Dewha bûn. Mijara podcasta Çavê Sêyem ku Hisên Omer pêşkêş dike vê carê girîng bû. Her demê girîng in lê vê carê girîngtir bû dikarim bêjim. Çima? Ji ber ku babeta Hisên Omer li gel mîvanê xwe got û bêj kir çûna şanda Enekesê bû ji bo Şamê. Mîvanê podcastê jî siyasetmedarekî naskirî ye li Rojavayê Kurdistanê, Serokê Tevgera Xwebûn e Abdulbaqî Yûsif. Dibêje helwesta hikûmeta Sûriyeyê hatiye guhertin. Li gor gotina wî, Enekesê dixwest li gel hikûmetê bicive, lê hikûmet ne amade bû li gel Enekesê bicive. Got, niha hikûmet dixwaze Enekesê bibîne. Li gor gotina wî, hikûmet dixwaze Bi vê hevdîtina tekane tenê li gel Encûmena Kurdî Enekesê, Şam dixwaze yekrêziya Kurdî xerab bike. Şam derî li pêşiya şanda yekgirtî venekiriye, çima vexwendinê ji aliyekî ji nav wê şandê re dişîne? Bêguman eger mirov li vê helwesta hikûmeta Sûrî wek gotî binerê, mirov dibînê berevajî helwestê wê berê ne. Yanî Encûmenê Niştimanî Kurd di destpêka vê rejîmê û bi demekî Kurd şandeke wêne li Şam bû bêhtirî carekê û gelekî jî li Şamê ma û gelek hewl da ku Ehmed Şer'a bibînê ya kesekî dîtir ji sefê nêzîkî wî. Lê wî çaxî kesekî pêşwaziya wan nekir. Ez zanim heta hin wasta jî xistina meseleyê de û tiştekî wilo pêk nehat. Dice niha ev helwesta nû ne guhertineke baş e mamoste? Na ev guhertina di helwesta Şamê de çêbûye hember enekese herî Belê. Ez ê ême ser. Belê. Ya dudo yanî kongirê yekrêzî û yekhelwesta Kurdî Di meha Nîsana çûyî de çêbû. Û wî çaxî jî ew şana kurdî a derçû ji wî kongerî nîvê wê hevalê ENKSê ne. Dîsa daxwaz kirin ji hikûmeta demkî ewana qet rê neda wana, rê li ber wana girt û nerazîbûna xwe li ser wî kongerî û biryarê wî kongerî birin. Ji ber wê bi rastî îro vexwedana Encûmenê Neştemanî Kurd Şam ev yanî guhertinekî siyasî heye. Lê di bahweriya min de yanî ne armanca wê guftûgona li gel Encûmenê Neştemanî Kurd bi qasî dixwazin sefeyekî Kurdî ji hev bixin. Belê. Lê mamoste encûmen dibêjê dibêjê em ê bi hevahengî li gel şandeya hevbeş bi agahdariya General Mezlûm Ebdê em ê li wir jî tekeziyê li ser ku şanda yekgirtî ya Kurd ew nûnerê Kurda ye. Di vê çarçoveyê de baweriya te ne pêngaveke baş e belkî deriyekî veke. Eger tiştekî wilo hebe û wek gotî her tekez bikin û nû em em ê bi xwe berdewam nekin di van guftûgo de ne eger ne di çarçêwa ew şana kurdî a hatî destnîşankirî bê helwestekî wilo bidin baş e. Lê ez dibêjim ta ev helwesta Sûrî hate guhertin, bêguman tiştin hene. Ew tiştê hene ez dibînim. Vêca ewa tişta tu ji me re eşkere bike baş e mamosta. Ew tiştê ku di baweriya te de guhertinê bûne tu ji me re nîşan bidî. Spas. Di baweriya min de min berî niha jî meqalek, gotarek min nivîsand dema Serok Erdogan li bîranîna şerê Melezgurdê û got ku em karin em ê Kurda biparêzin û ew Kurdê berê xwe bidine me ew ê sûdmend bin û ê berê xwe nedine me ew ê bixisirin û dûvre got ku bere zanibin ku şûr hate kişandin Yanî cihê guftûgo û qelemê namênê. Yanî ev gotineke bi rastî gelekî nexweş bû. Piştî wê Wezîrê Derve yê Tirkiye Hakan Fîdan dibêje hin dostê me ji Partiyê Kurdî û îşaret kir li ser Encûmenê Niştemanî Kurd got guftûgo yanî îtîsal bi me re kirine. Belê. Mamoste weke ku tu dibêjê ev ev vexwendin ji Enqera hatiye ne ji Şamê hatiye. Tu wiha amaje dikî? Di behweriya min de bêgoman yek jê wek gotî rolekî serekayî Enqera di vî warê ha de heye. Artêşa Tirkiyê hejmarek navendên xwe li Efrînê vala kirine û ber bi deriyê Hemamê yê sînorî ve çûne. Yanî hûn zanin doh jî min ji we re behs kiribû li wê deriyê deriyekî sînorî tê vekirin. Hemamê gundekî Cindirêsê ye li ser sînorê Bakurê Kurdistanê ye dixwazin dora deriyekî sînorî vekin. Li gor zanyariyên Rûdawê li Şiyê, Bilbilê, Mabeta, Raco û navenda Efrînê Li wê derê Tirkiyê hejmarek navendên xwe girtine. Wan navendan serpereştiya polîs, rêveberiya xwecihî, dadgeh û zindanan dikirin.